Daxuyanî ji bo raya giştî. Piştî hilweşandina rejîma Esed a Basî, me hêvî dikir ku ewlehî, aramî, aşîtî dirust bibe. Ji ber ku gelê me li Sûriyê gelekî çewsandin û zor kişandin. Ew rejîma ku sûc û binpêkirinên dirînde derbarî tevahiya gelê Sûriyê de pêk anî û rehên welat çirand da ku tenê di desthilatdariyê de bimîne. Ji dema damezrandina Hêzên Sûriya Demokratîk ve wekî hebûneke niştimanperwerî û pêwîstiyeke lezgîn ji bo parastina herêmên Bakur Rojhilatî Sûrî û ji ber berevaniya hemû pêkhateyên wê ji Kurd bigire heya Ereb, Asûr, Suryan û her wekî din. Hêzên Sûriya Demokratîk destanên qehremaniyê nivîsandin û xwîna xwe ya paqij pêşkêş kirin da ku yekîtiya Sûriyê ji ax û gel biparêzin û hemû hewldanên êrîşkeran ên perçekirina welat û bi taybet bi têkoşîneke bêhempa û bi hêzeke tijî îsrar û berxwedanî li dijî DAIŞ'ê şer kirin û ji ber hemû cîhanê ve ev rol xistin ser milê xwe û bi mêrxazî serkeftin bi dest xistin. Girmana ku hikûmeta demikî dike derbarê perspektîv û hîndarî yên ji aliyên derve de ku qesedê nûnertiya hemû gelên Bakur û Rojhilatî Sûriyê nake, hewldaneke bê çare ye. Di çarçoveya çandina gelacî û xwedîkirina nakokiyên taîfî ye, di rêya sorkirina êlên Ereb re bi riya êrîşên radigihîne. Lê bersîva wê êlan û eşîran ew bû ku piştgirî dan Hêzên Sûriya Demokratîk ya ku ji heman pêkhateyên Sûriyê pêk tê û ku ev hêz garantora yekîtî û axa gelên Sûriyê ne. Her wiha hinek grûpên leşkerî yên girêdayî Wezareta Parastinê rêyên di navbera Heleb û herêmên Bakur Rojhilatî Sûriyê qut dikin û bi taybet ya Dêrhafirê. Bi vê awayî nahêlin sotemenî derbasî taxê bibin. Bi nêzîkbûna werza zivistanê û dorpêçkirina her du taxan zêdetir dibe û di heman demê de çeperan ava dikin û çekên giran jî li hember sivîlan bi cih dikin. Ev jî aşkere ye binpêkirineke derbarê rêkeftina îmzekirina dehê Adarê û yekê Nîsanê de ye. Ev kiryarên wiha pîşkên rejîma Basê tînin bîra me ku mirov Ku me hêvî dikir ku ji holê rabin û me hêvî dikir ku pêkhate bi hev re jî bi aramî jiyan bikin. Ji ber vê jî em weke gelê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê li hêviya xwe ji bo Qesedê radigihînin û dibêjin ku Qesedê tevahî gelê Sûriyê temsîl dike û hêza yekane ye ku nasnameya gelê Sûriyê diparêze. Li hember parçekirinê û di xeta xwe ya yekemîn de mafê jin diparêze. Em bengawazî li hemû miletê Sûriyê dikin ku destê xwe bidin Qesedê, ji ber ku ev valveka ewlehiya yekebûna Sûriyê ye. Ji ber vê jî em hikûmeta Şamê vedixwînin ku xwedî sozên xwe bin û wan grûpên çete di hesabpirsîn û lêpirsînê re derbas bikin. Bijî Sûriye azad, bijî Hêzên Sûriye Demokratîk, bijî biratî û jiyana hevbeş, şêniyên taxa Şêx Mexsûd Eşrefiyê yekê Cotmeha 2025 an de.